Gava ku behsa motosîklan dibe yekser Yapan tê bîra mero. Yamaha, Honda, Suzuki û gelek kompanyayên din yan jî Amerîka bi David Harrison û gelek welatên din ê dinyayê jî motorsîklan çêdikin. Li Ewropa bi kêmanî Fransa û Îtalya pêşengên wan welatan e di berhemdana motorsîklan de. Werin em bi hev re temaşe bikin ka li pêşangeha motorsîklan çi heye. Ev motosîklê li pêşiya me motosîklê kêbirkê ango motosîklê sîbaqê. Biraderê pispor gelek hûrbînên vî motosîklê han ji me re şîrove kir. Yek ji wan tiştan ew e ev motosîkl dikare heşt haletê zîvrandinê ji bo ku tayê wê ji bin wê neçê mirov dikare eyar bike. Gelek eyarê wê din jî hene û lezbûna vî motosîklê han zêdetirî 300 kîlometr di saetê de û ji ber wê jî heqê wê nêzîkî 200,000 kronê Swêdî yanî nêzîkî 30,000 dolarê Emrîkî. Motorsîklên Vespa li gelek welatên dinyayê naskirî ne û bi dehan modelên wê hene. Ev modela hane ku ez niha li ser wê rûniştîme li ber çavê we ye 946 modela herî dawî ye di seriya Vespa de. Kesên hane ku temenê wan di bin salan di bin 15 salan re be çênabe vê motosîklê han bajo. Divê mirov ji 15 salan û mestir be û divê mirov moleta taybet ya Ewropî ji bo ajotina van motosîklan wergire. Lezbûna vî 45 kîlometr saetê de û her 100 kîlometrî jî nêzîkî du lîtr benzîn xerc dike. Yek ji wan motosîklên ku di dinyayê de herî bi nav û bang Harley Davidson e. Ev kompaniya Emrîkî 110 salê wê çêbûn û ji ber wê jî di 110 saliya xwe de Ev motosîklê han çêkirine. Wek ku hûn dibînin dîzayna wê ji derve de wekû dîzayna salanê şêstî ye lê motosîkl bi xwe gelekî modern e. Dora 200 kîlometr saetê diçe û ev motosîklê han heqê wê nêzîkî 250,000 kronê Swêdî yan dor û berê 40,000 dolarê Emrîkî. Ji ber ku piraniya van motorsîklên ku me dît û behsê kirin ji wan motorsîklên hane ku leza wan gelekî bilind e û ji ber wê jî metirsîna kuştina şofêrê motorsîkl di bûyereke trafîkê de gelekî bilind e. BMW wek hûn dibînin cilên taybet dîzayn kirine ji bo motorsîklan û kulavê serî yê taybet. Ev cilê taybet ê motorsîklan ji çerm e, milê wî xurt kirine û hesin xistinê de ye. Enîşkê wî xurt kirine û hesin xistinê de ye û her wiha kabokî wî xurt kirine de ji bo ku şansê. Kuştina şofêr di trafîkê de gelekî kêm bê. Her wiha gelekî girîng e em behsa vî kulavê serî bikin. Li lezên gelekî bilind pêş çavê wî vekiriye baş diyar e û di vê derê de jî kun hene de ji bo hewa derbasî hindir vî kulavê han bibe ji bo mesela germê û sermê û gelekî xurt û qayîm e. But it's not automatic. Wek godî ev han wek airbag'a a otomobîlê ye. Bi vê kablê han ve girêdaye. Eger şofêr nexwaze pê ve bê, dikare were jê vekê û dîsa pê ve girêdê. Serê din bi cîkî motorsîkil ve tê girêdan. Wexta ku şofêrê motorsîkil ji ser motorsîkil di hindir bûyereke trafîkê de jê were firandin, ev kablê han tê rakişandin û ev balona han pê dikeve ji bo laşê wî biparêze. Wek hûn dibînin motorsîkil ne tenê ji bo ciwanan û kesên navsal re ye. Zarok jî heqê wan heye ku ji motorsîkilan hez bikin û motorsîkilan bajo. Ji ber wê jî êdî şînê taybet ji bo zarokan çêkirine, leza wan sînorkirî ye, nikarin ji 25 kîlometre zêdetir bajon. Wekû me bi hev re temaşe kir li vê pêşangehê û li gelek pêşangehên din jî hemû cureyên motosîklan li vê derê hene, moped hene, ji bo zarokan hene, ew motosîklên hane ku di jiyana rojane de bi kar tên, lê her wiha motosîklên wek vî ku nirxê xwe di gelek caran ji ê otomobîlekê bihatir in, lê ji aşiqê motosîklan re ev ê qet ne derd e. Grûpên wan hene, yaneyên wan hene, bi hev re seferê dûr û dirêj dikin. Di ber pêşangehê re ku kompanyayên curecur berhemên xwe pêşan didin, aşiqên motorsîklan jî çalakiyên wan hene. Li vê sala pişt me aşiqên motorsîklan şow pêşan didin. Ka were em binêrin di şowê de çi çêdibe. Flytta, vi vill hoppa större. Jag tar det lite lugnt, jag börjar bli hård. Jag är rädd om de här grabbarna. Men de kör ju helt galet bra, eller? Gärna ner och stiga här. Hem och fest. Verkligen och showar och grejer. De vill ha lite respons. Det spelar Så det minsta vi kan göra det är att applådera.